برێڤەبەریە خۆسەر ئاباکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریایê hevpeymana civakî ya nû saz dike û li gor wê dest bi karûbarên xwe dike. Hevpeymana civakî çi ye? Ew rê û rêbazên birêvebirin, parastin, aborî, civakî, xizmet, tenduristî, perwerde û sektorên din nîşan dide. Her wekî hevpeymana civakî xalên danûstandina li gel welat û hêzên din jî xêz dike. Gewdê birêveberiya xweser tê guhartin. Piştî pesendkirina hevpeymana civakî, Bakur û Rojhilatê Sûriyayê dibe yekem herêm û ji heft kantonan Cezîr, Firat, Tabqa, Reqa, Minbic, Dêrazorê, Efrîn û Şehbayê pêk tê. Her wekî navê Meclisa Giştî dibe Meclisa Gelan a Bakur û Rojhilatê Sûriyayê ku nûênerên tevahiya kantonan cihê xwe têde digirin. Li gor wê herêma navborî beşek ji Komara Sûriyayê ya Demokratîk e û ancaq li jêr vî navî danûstandinê li gel hikûmeta Şamê bike. Hingî birêveberiya xweser dibe xwedî al û navendeke taybet di hundirê erdnîgariya Sûriyayê de. Binêrîna te dê hevpeymana civakî çi guhartinan bi xwe re bîne, nêrîna xwe bi me re parve bike.